Parlamentoyê, Meclîsê, nûçegiyana me Gulayî bila bê hemberî me. Gulayî, siba te bi xêr. Mêvanê te heye Muhammed Mufîd Aydin, parlamenterê AK Partiyekê Bursayekê. Gelo di derheqê ziyaret û serdana Reîsê Cumhur Erdogan li Amerîkayê bû, mesajên Erdogan hebûn li Amerîkayê, mesajên wî bi taybetî net bûn, zelal bûn. Di meseleya çeteya FETÖ'yê de jî, di meseleya YPG-PYD'ê de jî ji bo vê ziyaretê çi dibêje, wekî din derheqê meseleyên rojevê de wê çi bêje ji me re? Berê Mehmet Bakî siba te jî bi xêr we got te jî got em niha li parlamentoyê ne. Berî niha bi mehekê şazdehê Nîsanê Tirkiyê çû referandûmê makezagon hat guhertin. Piştî makezagonê Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan dîsa bû endamê partiya xwe. Pêşiya me de 21 Gulanê de jî Kongreya AK Partiyê heye. Ji bilî wê jî Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan derket serdanê derveyî welêt pêşî çû Çînê, paşê çû Amerîkayê. Li Amerîkayê hevdîtina Amerîkayê gelekî muhîm bû. Niha mêvanekî min ê hêja heye, parlamenterê AK Partiyê yê Bursayê. Em ê hem li ser Kongreya AK Partiyê hem jî li ser serdana Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan ya Amerîkayê biaxivin. Birêz sibaha û xêr û bi xêr hatin weşana me. Gelek memnûn. Gelî temaşkahan dibêjin Xwedê Teala rehmet û bereket û xêra xwe bide we, Xwedê ji we razî bî. Gelek memnûn. Birêz Aydin, wek hûn jî dizanin em ji referandûmê derketin, makezagon hat, anayasa hat guhertin û li pêşiya me jî kongreya AK Partiyê heye. 21 Gulanê me herin kongreyê yanî AK Partiyê here kongreyê. Di vê kongreyê de gelek surprîz li bende ne tê gotin. Duho jî em bi Serokê Teşkîlata AK Partiyê Mustafa Taş re jî axivîn. Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan ê bi dîsa Serokê Giştî yê AK Partiyê. Li ser vê kongreyê hûn karin ji me re çi bibêjin? Ewil ez ê bibêjim, Xwedê Teala vî kongreakê ji me re û ji Tirkiyeyê re, ji Îslam alemî re ve ji dinyayê re bi xêr bike. Ez ê wî daxwazê dikim. Kongreya me dê zehf bi xêr çêbibî. Çunkî di zemanê pêşî de jî ji xwe Reîsê Cumhur yanî serokê me, serokê Tirkiyeyê wî çaxê dîsa serokê hizbê bîye. Îcar di vê de tiştekî wisa xerîb tune ye. Elhemdulillah dîsa eynî mîna 50 sal, 60 sal, 70 sal ewiltir Mustafa Kemal Atatürk jî hem serokê hizbê bû hem serokê dewletê bû. Înûnî jî eynî wisa bû. Ê me jî niha em hatine ser wî rêyê. Yanî tu tiştekî xerîb ku me çêkiriye tune. Fayda wî çi ye? Fayda wî duserîtî, duseroktî dewamlî zerer me jê diye. Tu Tirkiyeyê de duseroktî heta îro kesek nikare bêje di filan wextî de fayda wî zehf çêbiye. Hemî me zerer kiriye. Îja îro em rastî di vî sedsalê hakê de ew tiştê ku me winda kiriye înşaallah umîda me ew e ku em evî zemanekî nêzîk de hemî telafî bikin. Serok ku wextê ku yek bî qerar ku bê dayîn Em bêjin îxtilaf ku çênebî ji memleket re ji milet re înşallah feyda wî zaftir dê çêbî. Yanî umîda me ev e zêde em nabînin ku wisa dê değişmiş bûn çêbibî feqet mutleqa dê değişiklik şan bêjê ew tê de hebî. Yalnız Çi çêbî mutleqa ji bona menfeetê miletê. Heta îro em bêjin xeletiyekî, xetayekî, qusûrekî, problemekî ku hebî ew hemî hatin danîn li ser maseyê. Ewan xeletiyan, xetayan ku em ji orteyê rakin, ji niha û pê de rêya xwe ku em bikarin rind bidene pêşiya xwe û dewam bikin, înşallah ji miletê re tek derdê me heye Xwedê dizanê, em dixwazin ku ji miletê re zêde em menfeeten bidin. Ji niha û pê de mesela wextê ku AK Partî hate serî 2600, 3000 dolar bû kişî başî millî gelir. Feqet îro elhemdulillah 11,000 dolar e. Feqet gaya me ne ew e, em dibêjin en azından 25,000 dolar, 30,000 dolar serê merifê kişî başî millî gelirê me geleke çêbî. Îja ji bona wî jî rastî Ez ê vî mîsalê hakê dewamlî didim, heta îro em dewamlî bi erebekî kevin, Murat 124 car caran ez dibêjim, ji niha pê de înşallah bi erebekî îdî sur'etî, îdî baş, ji bona ku menfeet em bikarin bidene memleket, bidene miletê, bidene îslam alemê, bidene însanlixê tev. Çunke ê me gaya me sirf îslam alemî jî nîne. Çiqa mezlûmekî tu dinyayê de heye Xwedê dizane em tişine Alîkariyê wî dikin. Bîna Îngiltereyê, Fransayê, dewletê dimayîn em sömürgecî nînin. Ê me tek derdê me heye em dixwazin ji miletê re ji însanlixê re fayda me çêbî. Înşallah ev. Referandûmê hakê ewî ji me ra wisa kir ev sed sal e û xeybê me û xetayê me û qusûrê me ku çêbî em hemî dê em telafî bikin înşallah. Birêz Aydin di slogana AK Partî yanî em afîşa AK Partiyê dibînin de demokrasî, reform û guhertin dibêje. Di 20 piştî 21 Gulanê de guhertin dê AK Partiyê de çê bê, surprîzên wilo çê bibin, hûn li ser vê çi difikirin? Yanî ez wisa surprîzekî zaf zêde rastî bekle nakim çunkî hemî hevalê hev in em. Yanî 15 sal e em bi hev re me rê hildaye. Ha tu vî 15 salê hakê de tecrûbe ji me re çêbûye. Hinek ewan tecrûban tu vî ewkê hakê de înşallah belkî ji bona ku çêtirîn ku em bikarin xizmet bikin belkî îhtimal heye değişikekê piçûk çêbibin. Feqet değişiklikekî zêde mezin rastî ez nabînim tê de. Îhtimal heye wezîr degiş bibin qismek ji wan, qismek ji wan îhtimal heye degiş bibin. Feqet ev jî normal e yanî ev ji bona xûnekî taze kuçan dibêjin bidene hem hikûmatê hem bidene dewletê hem bidene miletê ji bona ku fayda wî çêbî. Tu ewkekî wisa zêde abartilî ez nabînim ku dê degişiklik çêbî. Belê, mijareke dî jî li ser serdana Serokkomarê Recep Tayyîp Erdogan ez dixwazim bigêrim. Beriya nav di sê roja, beriya nav hefteyekê ji aliyê Amerîkayê ku alîkariyê bide rêxistina terorî ya PYD û YPG çekên giran dabûn wanakê. Li ser vê serdana xwe de jî duho di hevdîtinê de Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan got got ku em muhatapbûna va rêxistinê terorî qebûl nakin. Li ser vê nakê hûn çi difikirin? Niha Amerîka Birleşik Devletlerî hem hevalê me 50 sal e ku dostê me ye. Xeyn ji wî jî em stratejîk jî şirîkên ji hev re. Feqet vî paşê hakê de rastî eva salek du sal e tu vî mesela Sûriyeyê de xeletî zaf dike. Ewil em bi hev re me hereket kir feqet piştî wî ewî dev ji me berda û û tiştê ku em naxwazin, tiştê ku ji me re zerer e. Tu 7000, 8000 kîlometre têy li vir Sûriyeyê mudaxele dikî, ê me nêzîkî 1200, 1300 kîlometre sînorê me heye. Tu ji me re dibêjî evî nekin, evî nekin, evî nekin. Halbukî ê me çiqax zererekî, qusûrekî, problemekî heye ji wê çêdibî. PYD û PKK eynî ne yanî navê wan degişik. Di Iraqê de PKK ye, Tirkiyeyê de PKK ye feqet wextê ku tu çî Sûriyeyê PYD ye yanî. Evî dinya alem jî dizane, Amerîka jî zaf rind dizane. Feqet Amerîka di wextê Obamayê de evî xetaya hakê kir, Trump Em wisa umîd dikin ji vî xeletî hakî înşallah dê bizvirê. Wisa dixuye ku dê bizvirê. Yanî îşaret heye ku em dibînin. Gerçî tu vî paşî hakê de dîsa hinek sîlah mîlah me dît di televîzyonan de di basinê de ku dide wan. Feqet doh êvarê serokê me ku hev dîtin ez wisa umîd dikim ku gelekê ew jî aqilê xwe bînine serê xwe dewletekî bîna Tirkiyeyê tu vî ortaha de Ji wan re jî ferz e, lazim e ji wan re. Yanî başqe kesekî dostê wan tû orta hate tune. Eger dewletek bîna Tirkiyeyê ku PYD'ê degiş bike, eva ne îşê eqilê ye. Eva maqûlî jî nîne. Yanî Amerîka heqeten belkî di heyatê xwe de xeletiyekî mezin dike. Serokê me zaf ferasetlî ye. Bi Ûrûs re taxivê, bi Hindistanê re taxivê, bi Çînê re taxivê, bi Amerîka re jî taxivê. Ewil em nikarîne biçûna van dewletê takê. Veya heta wextê ku em diçûne jî ji xwe hayê kesî ji me çênedibûye. Feqet niha dinya gundemî elhemdulillah Tirkiye ye ve serokê me ye. Ev meselekî zaf muhim e. Yanî evî hem ehlê Tirkiyeyê gelek em zaf rind bizanin, dinya jî evî zaf rind dizane. Yanî nêzîkî milyar û 700 milyon musulman Xwedê dizane çavê wan doh êvarê li serokê me û li Trump bû. Çika dê çi baxivin, dê çawan hereket bikin. Ji bona vê milyar û 700 milyonê hakê jî gelekî em zêde evî mesela hakê muhim bigirin. İnşallah Amerîka ez wisa umîd dikim. Hinek xeletiya wan heye ez wisa dibînim jî rastî Trump hêj îro tam hakimiyeta wî di Amerîkayê de naxuyê. Eger ku ew hakimiyetî tam olarak bikarê qurbiş bike, dewletek bîna Tirkiyeyê 80 milyon nüfûsî wî heye, di NATO'yê de ikincî askerî güç olarak en mezin e, tu evî dev jê berde, PYD Xwedê zanê çend hebin, 10,000 in, 12,000 in, evan pê bigire. Eva ne îşê maqûlî ye, îşê aqilî jî nîne rastî. Wisa zan dikim înşallah eva mîlad in. 16 Nîsanê mîladek bû. Di vî mîladê hakê de jî, di vî rêya hakê de jî em rast diçin niha. Xwedê Teala jî belkî alîkariyê me bike. Çünkü ji insanlığê re rastî Tirkiye lazim e, ji İslamê re Tirkiye lazim e. Ev her du jî zaf zaf önemlî ne. Em tişin mesela dewletek ku ne îslam e ne musulmanî eleqa wî tune, avê wî tune ye, em bijrin rêya wî tune ye, musteshfa wî, xestexaneya wî tune ye, em tişin ewan çê dikin, teslîmê wan dikin lê didin tên. Doh pêr da Birleşmiş Milletler de wisa mijûl bûn, gotin Tirkiye heta îro dewletê ku diçê sirf fayde dide wan, yanî tu tiştekî ji wan ne sömürmîş dike ne jî ji wan menfaet temîn dike. Derdê me dawayê me ew e ku tu însanekî di dinyayê de ne zulmekî, ne heqaretekî, ne jî xetayekî, xeletiyekî bê serê wan. Tek derd ew, dawa ew e. Serokê me jî wellahî feqîr û qelbî wî jî zikî wî jî sirf ji bona vî tişewitê. Dibêje belkî ez wisa bikim înşallah ji însanlixê re fayda wî fayda me çêbî. Belê Birêz Aydin, doh di hevdîtina Serokkomar û Trump de mijareke dî jî hebû, bi taybetî Serokkomar ser wê jî sekinî li ser serkêşê rêxistina terorî yê FETÖ ku bê îadekirin. Hûn vêya çawa dinirxînin? Yanî rastî evî mesela akê jî Emerîka jî dizane ku zaf xeletî dike. Emerîka dijminekî wî ku em bên li vir xweyî bikin û wisa her rojî nîşanî wî bidin. Xeyn ji wî jî car caran jî pê re îltîfat bikin. Niha pê re îltîfat dikin car caran. Feqet ez wisa dizanim FETO perekî zêde girtiye ji xwe re, bi peretiya van her tiştan ji xwe re distîne. Tiştê senatorek distîne, wekîl miletekî distîne veya wexta ji dewletê merfekî em bêjin serdest goreva wî distîne, ewan tê bi axiftinan bi wan tê kirin yan bi basinê dide kirin. Feqet Amerîka heq û hiqûqê wî tune heye ku dijminê me xweyî bike. Di navberê me de anlaşme heye. Ew anlaşme gelekê ew ê ku li ba me sûçlî ye, gelekê ew teslîmê me bike, ew ê ku li ba wî jî sûçlî ye, em teslîmê wî bikin. Heta îro me tu xeletiyek ji Amerîka re nekiriye, ji Ewropa re nekiriye. Feqet îro em lê tirênin Amerîka jî Ewropa jî rastî xelet hereket dikin. Çiqa merivekî ku ji Tirkiyeyê, dijminê Tirkiyeyê ye, tirevê tişê Amerîkayê yan tişê Ewropayê tu lê tirênî ew hemî wê himbêz dikin datîne ser serê xwe. Eva îşê însanetiyê nîne. Eva derdekî wan heye, dawayekî wan heye. Naxwazin ku Tirkiye quwetlenmiş bibî, güçlenmiş bibî. Feqet înşallah ew çi bikin bila bikin, înşallah Tirkiye rêya wî rast e. Eger FETO ji wê neyê, Dê tu wê de muheqeq û bîllah înşallah bi olmuş bibî çunkî FETO belayê musîbetê sirf ê Tirkiyeyê jî nîne wellah belayê dunyayê ye. Ew dewletê ku çûye hemî dixwaze ewan dewletan bixê destê xwe. Ew dewlet hay jê tine ne feqet serokê me çiqa dewletekî ku çi evan ji wan re anlatmiş dike heta îro jî elhemdulillah qismekî ji wan dev ji wan berdan. Feqet gelekê çiqa dewletekê ye FETO ji xwe re dujman hesab bike FETO musulman e. Bi eleqa wî ne bi însanlixê heye ne jî bi îslamê heye. Îro firsetek bikeve destê wî, di panzdehê Temmûzê de sala 2016 de çi kir, Xwedê za deh qatî wî dê bike, 20 qatî wî dê bike. Em evî îdî tev em dizanin. Ev ê ku di nav me de hene jî tu lê tirênî îro halen umîdek ji wan re heye. Ew zan dikin ku dê tiştekî bikin feqet evî nizanin. FETO ne eleqa wî bi îslamê heye, ne bi musulmaniyê, ne jî bi însanlixê heye. Bi însanetiyê jî tu eleqa wî tune ye. Tu ji 15 Temmûzê de me evî mesela a dît, Amerîka jî dît, Ewropa jî dît, dinyayê tev dît. 2049 heb kesê me şehîd bûn ew şev. Xwedê Teala bi rehma xwe wan şa bike. 2500 heb însanê me birîndar bûn. Xwedê Teala belkî sihet û afiyet bide wan. Evî dinyayê tev dît feqet îro tu lê tirênî kîjan FETÖ'cî tişê Yunanistanê tişê Fransayê tişê Almanyayê tişê Amerîkayê tu lê tirênî ser destê xwe digirin. Ewa ne îşê dostîtiyê ye, ne stratejîk dostdoyê ye, ne îşê ehbabîtiyê ye. Em cînarê hev in tu dinyayê de. Gelek em tev bi hev re bîna çand bêjê biratiyê em dewam bikin ji bona ku însanlix rehetlemiş bibe feqet îro tu lê tirênî Derd û dawayê Ewropa û Amerîka rastî ev naxuye îro. Înşallah dê aqilê wan bê serê wan. FETÖ ku teslîmê me bikin, ku teslîmê me jî nekirin bila bigirin qene hêj olmasa nehêlin ew îşê ku dike niha. Çunkî eynî bîna berê dewam dike. Şuxulê xwe ne berdaye ne ew dike. Qusûr ew kî wî Amerîka belkî xetayê wî ku çêdibê Amerîka telafî dike. Ewa îşê dostîtiyê, ehbabîtiyê, stratejîk ortaxliyê nîne rastî. Gelek Amerîka dev ji wan berde. Gelek spas birêz Aydin ji bo van nirxandina. Ez jî gelek spas dikim. Înşallah ez wisa temennî dikim hem ev referandûmê me hem serokê me çona wî Amerîka Birleşik Dewletlerî ji însanlixê re ji îslamê re ji Tirkiyeyê re înşallah dê faydekî zêde dê bide. Umîda min ew e û rastî wisa jî dua dikim. Li miletê me jî hemî selam, rehmet, bereketê Xwedê ji wan re bî. Xwedê Teala ji we razî bî. Gelek memnûn. Spas dikim. Spas. Berê Mehmet Bakî li parlamentoyê bi parlamenterê AK Partiyê Bursayê birêz Muhammed Müfit Aydın re me hem rojeva parlamentoyê ku 21 Gulanê ê AK Partî herê kongreya derasayî û hem jî li ser serdana Serokomar Recep Tayyip Erdogan ya li Amerîkayê bû, du mijarên muhîm hebû, yek jî li ser rêxistinên terorî YPG û PYD yan dî jî li ser serkêşê rêxistina terorî ya FETÖ'yê îadekirina wî bû. Ez dixwazim tiştekî dî jî bi we re parve bikim. Doho di Lijneya Giştî de di meclîsê de ew benda ku li ser HSYK'ê hatibû guhertin, endamê wê doho di Lijneya Giştî de hatin hatin hilbijartin. Em vêya bibêjin gotina dawî stûdyoyê re bihêlin. Gülay Demir gelek spas belê temaşevan nêvşa mêvanê me bû li parlamentoyê li meclîsê parlamenterê AK Partiyê yê Bursayê Muhammed Müfit Aydın mêvanê me bû. Peki.